Beşa şeşem. Ebilhed hêdî dixwaze wekî berê tê keve nava karûbarê beriya komkujiyê. Lê dikew nake nikare wekî berê bijî. Ji bo ku karibe wekî berê bijî, divê her tişt ji bîr ve bike lê çawa. Dibêje gelo ji bîrkirin çi qas ehlaqî û însanî ye. Ma ez ê çawa kenê wan zarokan ji bîr bikim. Ez ê çawa govend û dîlana wan keç û xortan ji bîr bikim. Na, ji bîrkirin ne ehlaqî ye. Dibêje ger ku tu bixwazî vê hovîtiyê ji bîr bikî, divê di serî de tu kesayetiya xwe ji bîr bikî û bibî biyaniyê civaka xwe. Yana tu nikarî tu tiştekî ji bîr bikî. Çimkî ji bîrkirin ne karê însanan e. Xwe bi xwe dibêje ez ê wekî teresekî nejîm. û dikeve nava lêgerînan. Li wê herêmê çi qas gundên Sûriyan, Ermen û Keldaniyan hebûn yekoyek û çû wan gundan. Li kîjan gund çend kes hatine kuştin, ji wan kesên ku hatine kuştin çend ji wan zilam û çend jê jinin û zarok bûne dipirse. Lê bi gelemperî kesê jê re rastiyê nedigot, ji ber ku li herêmê leşkeran dest bi tevkujî û qirqkirina Kurdan jî kiribû, her çi qas serhildana Şêx Seîd bi dawî bûbû jî lê ya dewletê hîn didomiya û dewletê dest bi girtin û qirkirinê kiribû. Li herêmê bi dehan gund hatibûn şewitandin. Dewlet ji bo ku Kurdan binçav bike li hincetan li ser û sebeban digeriya. Kesên ku ji ber dewletê diraviyan jî bi piranî dihatin kuştin. Herêm ketibû binê bandora sîxur û xwefiroşan. Loma Ebilhed peyvek ji devê kesî nedibîst. Ji ber van egeran Ebilhed tu agahî ji kesî negirt û vedgeriya şimşimê. Rojekê yekê Hezroyî yê ku piştî komkujiya Sûriyaniyan hatibû li Şimşimê bicih bûbû, ji Ebilhed re dibêje: Li gorî bihîstina min çend sal berê li pişta şageldî hin kesên Sûriyan anîne û li wê derê ew kuştine. Tu herî şageldî tu yê teqet ji wan gundiyan agahiyekê bigirî. Tu çima naçî şageldiyan napirsî. Li ser vê agahiyê Ebilhed hema yekser diçe şageldî. Diçe mala Smaîlê Kalê û ji Smaîl dipirse. Li gor hin agahiyan dibêjin çend Sûriyan anîne gundê we û li bir wan kuştine gelo rast e yan na. Smaîl dibêje heke ku tu qala min nekî, ez ê vê bûyerê rasta rast ji te re bibêjim. Lê divê tu ji devê xwe dernexî. Ji xwe dewlet li me li meane ye. Ku pê bihezin tu bawer bikî wê şageldî bişewitînin. Piştî ku Ebilhed som dixe ku wê ji tu kesî re nebêje, Smaîl dibêje: Belê, rast e, 10 an jî 12 sal berê bû, baş naybîra min. Wê çaxê şageldî vala bû û em jî wekî koçerên biharê dihatin şageldî, ango şêwirdîne û payîzê jî em diçûn Hezroyê. Rojekî ji rojên havînê bû. Wê rojê leşker hatin nava holkên me û ji me re gotin: Me çend kesên fileh li devê şikeftê kuştine. Herin laşê wan babêjin hundirê şikeftê û werin. Ez û Xalit, Xalitê Zelikê, em her du çûn ber devê şikeftê. Şikefta xinê, bi navê dinê şikefta xûnê. Havîn bû û zêde jî germ bû. Ji ber vê germê ji bên ketibû laşê wan. Wisa bên didan ku te nikarbû devê xwe vekirin. Me kefîl devê xwe girê da û me cendekê wan avêt nava wê şikeftê. Ez neşafîm 14 kes bûn. Piştî ku me karê xwe xelas kir, em li binê siya dara şengelê rûniştin û me cixareyek kişand. Di wê naberê de dengê nalîna kesekî dihat Xalit. Xalitê Zelikê got: Dengê nalînê tê. Me xwe li dengê ku dihat girt. Em bi qasî çend gav çûn, me nihêrt ku zilamek waya pişta xwe spartiye zinarekî û dinale. Diyare ku birîndar e. Zilam çawa çav bera me de got: Ez di bextê we de me hinekî avê bidin min û dixwazin min jî bikujin. Min ji Xalit re got ez ê herim ji malê hespê bînim. Lê heta ku ez werim, nebî tu avê bidî wî, dibe ku av jê re xerab were. Ez hatim şageldî, min hespê xwe bir û çûm. Me birîndar li hespê swar kir û me wî bir bamitnê mala Xalê Şekir.
Bamitên gundekî girêdayî li cê. Li Bamitnê mewî radestê Xalê Şekir kir û em vegeriyan. Xalê Şekir doktorê kurmancî bû û ji birînan jî baş fêm dikir. Xalê Şekir di heman demê de jî Xalê İsmaîlê Kalê bixwe bû. Piştî ku me wî radestê Xalê Şekir kir, em çar din vegeriyan gund. Di vegerê de Xalê Şekir ji me re got: "We tu kesekî birîndar neaniye mala min ne wisa?" Min got: "Na, me tu kesekî birîndar neaniye mala te." û em vegeriyan hatin malê. Ji wê rojê vir de ne ez çûm Bamitnê û ne jî kesekî ji Bamitnê hate bira. Lê çi hat serê wî birîndarî ez jî nizanim. Ebilhed ji bona ku yekî şikeftê nîşanî wî bide, yekê bi xwe re dibe û diçe ber wê şikeftê. Gelê wê herêmê dibêjin şikefta xenê. Lê rastî ne wisa ye. Rastî navê wê şikeftê şikefta xwînê ye. Diçe nava şikeftê lê ji hestiyan û çend kincên qetandî pê ve tiştekî nabîne û vedigere gund. Ebilhed ji wê derê diçe Şimşimê û sivetirê jî diçe Bamitnê, diçe mala Xalê Şekir. û ji Xalê Şekir re dibêje: "Hal û mesela min ev e. Ew kesê ku te birîna wî derman kir kî bû û bi ku veçû?" Xalê Şekir di serî de jê re nabêje. Lê piştî ku Ebilhed xwe pê dide naskirin, hêna jê re dibêje. Xalê Şekir navê Ebilhed bihîst bû, lê wisa nas nedikir. Ji xwe kesê ku navê wî nebihîst bû jî tune bû. Ji ber ku bi salan di şikeftê de jiya bû, navê wî li wê herêmê bela bûbû. Xalê Şekir dibêje: "Dema wî birîndarî anîn halê wî tune bû. Heta kurum jî ketbûn canê wî. Min birîna wî paqij kir, bi şev û rojan min wî derman kir hetanî ku ji mirinê xelas bû. Ji xwe ew kesên ku wî anînce min xwarzê min bûn. Ku ne xwarzê min bûna, ji ber ewlehiya xwe minê wî derman nekira, lê xwarzê min bû, ez bi wan bawer bûm. Loma min ew derman kir." Ebilhed dibêje: "Ê baş e, te ew derman kir û çû. Lê te jê pirs nekir kî ye, ji ku ye û bi ku veçû." Xalê Şekir dibêje: "Bi ku veçû nizanim. Lê ew zilam ji gundekî Silîba ji Berbûşê ji mala goşkar bû. Ema çû Berbûşê an jî çû cihekî dinê ez jî nizanim." Ebilhed wê rojê vedigere gund û sivetirê jî berê xwe dide gundê Berbûşê. Diçe Berbûşê û li wî zilamê digere. Ji ber ku navê wî nizane, ji kê dipirse, kesekî ku jê re bibêje: "Belê, rast e, ez wî nas dikim jî dernakeve." Ebilhed gor poşman vedigere Şimşimê. Lê dev jê bernade. Dibe teqez ez ê wî bibînim û li her derê li wî digere. Hetanî ku wî dibîne jî. Ebilhed du roj li Şimşimê bû û rojekî li Berbûşê bû. Rojekî dîsa diçe Berbûşê, li binê gund zarokekî li ber kar û berxan ji wî zarokê dipirse: "Xwarzê mala wî kesê ku ji destê leşkeran birîndar bûbû û paşê jî xelas bûbû li ku ye?" Zarok: "Xalo, tu li mala goşkar dipirsî?" Ebilhed: "Belê xwarzê, ez li mala goşkar dipirsim." Zarok: "A vaye mala hanê ye." Ebilhed demê li dest diçe ber deriyê wê malê. Dinhêre ku waye zilamek li jor li ser şaneşînê rûniştiye. Ebilhed silav dide û ew jî diçe jor. Di serî de xwe pê dide naskirin û dest bi pirsan dike. Di çawa birîndar bûyî, tu li ku derê hatî girtin, hûn çend kes bûn û ji we çend kes hatin kuştin û çend kes jî xelas bûn. Zilam ewilî hinekî cihê qûna xwe xweş dike, qutiya xwe ya cixarê ji berîka xwe derdixe, cixareyekî dipêçe, pê dixe û qutiyê jî dide destê Ebilhed û dibêje: "Fermo, ji xwe re cixareyekî bipêçe." û ew jî dest bi vegotina bûyerê dike. Em li malê bûn. Bi mixur bêra leşkeran gund dorpêş kiribûn. Li dora gund û li nava gund li her derê bi dehan leşker hebûn. Serê malê 10 leşker ketibûn. Hinekan xwe veşartbûn û xelas bûbûn. û hinek jî reviya bûn û xelas bûbûn. Li gund em 20 kes hatin girtin. 20 kes jî ji boşatê, hondofê û ji gundên dinê anîbûn. û em tevî wan em bûbûn 40 kes. Me ji gund derxistin û birin.
Dema em ji gund derketin hîn dina tarî jî ketbû erdê. Pir û hundik em çi qas çûbûn nizanin. û ji nişkan ve deng bi gel ket. Her yek bi cihekî ve çû û leşkeran jî li wan reşand. Ji wan çend kes hatin kuştin û çend kes jî xelas bûbûn nizanim. Dema ku em gihîştin pişta şageldî, em bi tenê 15 kes mabûn. Em hinekî jî meşiyan û em hatin berdevê şikeftê. Şikefta xûnê. Li ber devrê şikeftê bi çekan li me reşandin û em hemû bi ser hev de ketin. Qederek paşê hez ji leşkeran hat birîn. Hîn dina min bawer kir ku leşker çûne. Ji xwe şev bû jî. Ez di binê cendekê hinekan de bûm. Min bi qûnkaşkê xwe ji binî wan cendeka derxist û ez çûm li biniya şikeftê zinarek hebû. Ez çûm binî wî zinarê û li wir mam. Ez ji qorika xwe birîndar bûbûm û birîna min jî pir değişiya. Hêdî min nikarbû wê êşê bikişanda. Ji ber wê êşa xedar tu nizanî ku min ji Xwedê re çi qas lava dikir ku rehê min jî bistîne. Ez bi tena serê xwe li wê çola xalî birîndar û bêhêvî bûm. Ebelhed, tu jî zanî ku bêkesî û bêhêvîtî çi qas dijwar e. Goşkar: Belê wisa, ger wê rojê ji min re bigotina li pêşiya te du rê hene. Yek bêhêvîtî û yek jî mirin e. Tu yê kîjanî hilbijêrî, teqez minê rêya mirinê hilbijarta. Ez çi serê te bêşînim? Di wê kêliyê de ji mirinê û pê tu tiştekî nedhat bîra min. Sibehtirê beriya Nîvroyê du xort hatin min li hespekî swar kirin û min birin Bamitnê. Li Bamitnê bi navê Şekir doktorê kurmancî heye. Min birin mala wî. Wî jî min derman kir, ez cardin hatim mal. Di ser vê birîndariya min re çend sal derbas bûye. Lê hîn jî birîna min değişê. Ebelhed: Hîn nan û ava te li dinyayê heye, loma tu xelas bûyî. Hemdê Xweda bike. Gelo ew 20 kesên ku ji gundê dinê anîbûn di nav wan kesan de şimşimî jî hebûn yan na? Zilan: Na, şimşimî tu nebûn. Lê agahiyên ku gihîştin berdestê min dibêjin hinekî gundiyên we çûne bi hêla Sûriyeyê. Lê kî bûne û çend kes bûne em jî nizanin. Ebelhed hîn dina tu tiştekî napirse. Bi tenê xatir ji goşkar dixwaze û vedgere mala xwe. Hêdî kesekî ku agahiyekê jê bigire jî nemabû. Ebelhed hêviya xwe ji her tiştî dibire û dîsa vedgere ser karê xwe. Karê wî jî bi piranî dema ku hestiyek li derekî bidîta wan bin ax dikir û roja ku karê wî tunebû jî ji malê dernediket. Çawa ku carekî biçûye mala xatê û yekcaran jî diçû Mêrdînê mala hevalê xwe yê Kermo. Kermo ji Mêrdînê ji gundê Bilebînê yanê Bilbil bû. Ebelhed wexta ku ji bo diziya hespan çûbû Mêrdînê, wî li wir nas kiribû û bûbûn destpirakên hev. Kermo jê re gotibû: Çi çax tu tengazar bûyî were mala min. Zanibe ku mala min di heman demê de mala te ye jî. Kê jê re gotibûn ne diyar e, lê jê re gotibûn ger tu li xizmên xwe an jî li gundiyên xwe digerî here Mêrdînê. Teqez tu li wan deran kesekî nasê xwe bibînî û wî jî bawer kiribû. Loma serê gavê diçûn Mêrdînê û dihat. Rojekê dîsa wekî her car ji gund wenda bûbû û xatê jî lê digeriya. Ji xwe wekî heyva binê ewr bû. Ji nişkan ve wenda bû û tu kesekî jî nizanbû bi kuba çû ye. Agahiyeke wekî mizgînê gihîştbû guhê xatê. û xatê jî lê digeriya lê na. Ebelhed ne li gund bû. Bi tenê Xwedê dizane dekanê bi kuba çû ye. Ku li gund bûye teqez xatê pê zanibû, lê na, ne li gund bû. Xatê xwe bi xwe digot: Kuve cehennemê ve çûbe jî teqez wê rojekê cardin vekere û were gund. Ebelhed çûbû Mêrdînê. Çûbû mala Kermoyê dostê xwe. Haya wî ji mizgîniya ku wê xatê bide tune bû. Ebelhed bi qasê heyvekê li mala Kermoyê hevalê xwe dimîne û wekî ku xatê gotibû cardin vedgere malê. Vedgere şimşima wêran. Ji qewlê wî ve vedgere nava derd û kulan, nava êş û eleman.
Xatê dinhêra kuvaya duxan ji pixêriya wî hildikşe. Diyarek hatiye mala xwe. Xatê demil de zarokekî dişîne pey, wî vedixwîne mala xwe û vê mizgîniyê didê.